Seyîd Sadiq bi xwe neqil kir. Seyîd Sadiq ez hatime Duhokê. Hatime Duhokê. Duhokê li kîrê ez tayîn kirim? Fîşxabûr. Fîşxabûr. Ew bû Fîşxabûr terhîl kir. Çûme Bedirxan, Medresa Bedirxan. Medresa Bedirxan muşrifê min, muşrifê min ê erebiyê gotinê Mala Nûrî. Hingî meselen muşrifek hebû bû menteqê hemiyê. Hat ho ez dîm gotem tu çi dikê li vêrê? Min got erê. Got çawa tu li Duhokê nehêlayî? Min got wela ez nehêlam û ez neqil kirime vêrê. Got rast e ez diçim. Rasten ev hate midîr terbiya Duhokê got vî neqil kene Duhokê. Muşrifê muşrifê min ê erebî ye. Got evî neqil kene Duhokê. Piştî hingê sê çar rojeka emrê min hat ez neqil bûme Duhokê. Çûme Aştî. Medresa Aştî, Mutawastat Aştî. Hingî Seydayê Îsa Mihemed Salih Midîrê Aştî bû. Belê. Piştî hingî ez hatime Birayetî, Birayetiya Kevin. Mecîd Ehmed Dihokî ew midîrê wê bû. Midîrê wê bû. Ew û piştî hingî medarisê yê Dihokê teqrîben hemî xaseten îdadiye hemî ez ê çûymê. Yê kiçika, yê kurka ez ê çûymê. Têgihiştî. Meselen ya kiçika ew ê dî navê çi ye Mîdya. Edadiyet Kurdistan ya kiçika ye. Leyla Qasim ya kiçika ye. Yani ez medresê Duhokê Kawa ez ê çûymê. Şe'le ez ê çûymê. Ha hani ev medarisê ew ê dî nîne ez ê çûymê hem ya. 75ê mana gote te em hatîn ewil car em dananiye Silêmaniyê her îşkî me dana medreseyekê. Piştî hingî got ev mamostayê hatîn herî ku tişta medresa xwe ya eslî dewamê biket. Ez çûma Seyîd Sadiq. Heta sal temam bû teleba neqlê kir bû bû Duhokê ez hatime Duhokê. Heta me Duhokê, Duhokê jî heta me merhela wê dî û heta ez teqaid bûme ez jî li Duhokê bûm. Seyda me wextê dibêjin El siyasetu lil sasetî wel ilmu lil alimî. Çiku herî ku xisûsiyeta xwe ye hey. Wextê ez berex de me tedrîsa wê dî nik min e'la nuqte ye. Heyatê dida. Çiku boç mihneka însaniye. Mihneke wekî dibêjin wekî wekî cotyarekî heku darekê çînîtin avê didetê û ziblî dikete bin û ew ê jî bît heta mezin bît. Fe mihneta me ya tedrîsê jî nefsa mihneta cotyarî ye. Wextê em çîne sefê ve telebe herekekê biket nabît em wê herekê bikeyne wê dî ser telebey. Piştî tu dersê xilas bî tu derdkevî gazî filan ta ka were bab ka were piçeka şûriya bi te heye. Di beye ji derve. Beye di xulfê ve. Te bûşt kire kenî, te bûşt axift. Çiko eku kire kenî telebey. Ne me'lîme nukteka hatiye di bîrê de. Wî wextî de ew nukte hate bîrê kire kenî. Çi nabît mamosta heq da xwe bi telebeyî biketin. Çiko bû murabbiye. Madem murabbiye lazim hemî tiştak teqebulê biketin. Çiko bû heke telebe uqûbe de Teqrîben taleba di çilê dilî wî di şwî madeyê reş bîtin ber mamostayê. Bes heke bi uslûbekê can axift û ewî dî kir ha taleba bilekis rasen dê uslûbê xwe bedil ket. Uslûbê xwe bedil ket dî bîte însanekê salih û ewî dî ji ber hedê min çi kir min çi rê çû ewî çi rê nîşan bidim. Bi tiştekî muhîm e. Hemî mamostaya mefrûz e bi rehmê çaveke rehm û ewêdî berdite telebey. Mirov xwe neînte ev e telebe însaneke cihêle ye, murahiqe ye, ew de tişteke hatiye bîrê kiriye kenî. Ez narabim bikeme muşkîle bo telebey. Ne. Lazim e ewêdî bike. Xwişk û gotî. Saz din. Belkî ne melîme ew wê nuktê ew hatiye bîrê bê jîtin tu jî bike kenî ez jî bikeme kenî. Ma we nîne. Duê jî ewî îstîfade jê kir bûç wala min xelte kir ew çi bi xweşî hate beramberî min. Sibayê tu carek hatî tiştekî jî dibî ji te ji te bilê sêde ser çav. Fe terbiye, qeziya terbiye seyda, qeziya terbiye û tedrîsê yanî tiştekî gelekî giran e ser milêt mamosta. Ewil car îxlasî. Berî hemî tişta yê muxlis bî ti wacibê xwe de. Ya duê heq dê nehilgirî ser telebey. Xwe neîntewî mustewayî, mustewayê telebeyê miseqefe Yê şnîkayê rabî û cihêle û murahiqe mamosta ne, yê tu ji wê merhelê derbas bî, yê bûye murebbî, dê terbiye ke, dê çawa tewcîh ke. Duê jî heke mamosta telebey mamosta nabîtin hind wacibekê giran dite telebey û telebe rabîtin kitabê pavê dibijîtin neçim. Yan heke telebey sualek gote mamostay, mamosta rîna xwe li cê xwe hewa çi suale te gotiye min heq nîne we biştî. Heke heta cewaba wî jî nezanîtin têgeştî xwişk û katî bêje baş e bab ez digote hek nûke nûke em ê dersê de em ê dersê şerh dikin paş ez digote cewaba wî sualê înim. Heke cewabê jî bizanîtin Bişta telebey baş e bab heke ez derkevim gel min were. Yani hemî rêka lazim e gel telebey çî ku heta telebe pê bihesiyêt êkê hey wî tewcîh diketin ha û yê wî rêka dirist ya nîşan didetin. Bi xwe di seyda ez xwe bîra min naêt xwe rojekî jî mesaterek li telebekî dabît ebed. Îlla bi axiftinê. Axiftinê. Ji meselen ew ji ser uslûbê mamostayî dizanîtin. Uslûbê mamostayî ewelen telebeyî jî dê bilind ket, mamosta jî dê xwe bilind bîtin. Uslûbê mamostayî telebeyî tehtîm diket, xwe diînte xwarê. Çunku çê nabît em hemiyê bikeyne sebeb, telebe sebeb e. Ne. Hindeca mamosta jî sebeb e. Te hindî teserrufa te kir, telebe hemî îz'ac bûn pê. Axiftinek sefê ve axift, telebe hemî faiz bûn. Ne. Lazim e di vî haletê xaseten mamostayê î'dadiyê. Wekî dibêjin bi erebî kelamuhu en yekûne mewzûnen. Çiku boç yê di nav hinda teleba de yê digehiştine merheleke muteqedim di emrî de û yê tê digehen wî ewî dî ken edna kelîma xelet kene nuqte ser mamostayî. Kene nuqte. Fa di hemî halete de em nabîtin telebeyê bikeyne gunehbar. Ne. Mamosta jî hinde car gunehbar e. Hikûmetê hej birayetî nedikir. Hikûmeta Be'sî hej birayetî nedikir. Dama firê kene sefra. Di hinde casûsa gel me firê kir. Ca ka sayiq bûye ka çi bûye. Tiştekî wisa bû. Wextê em çûne seferekê li Kelekê. Em bûn û medresa Sînaa bû ya Sêmêlê bû eve bû. Em çûne seferê em hatîne ve ev medrese di berî ka me. Êkî nizanim êkê ereb tu wê re hatin gopal vebû dest hafte egala wî egala wî havêt. Telebeyekî. Ewî jî xeber gotin û te ewî dî kirin em em gehiştînê xeber gotine me. Telebên me jî birayetî axiftinê qebîl naketin. Welhasil hatine xarê telebe û ewî dî kir. Çû keftine wî ewî dî nav wî çiye. Ewî erebê wê tif kiriye we û xeber gotiye quta. Li kîrê li def Medînet Zuhur. Pişt wî girkê Etşana nîne manê pêrê hey. Ewî dî hatin, şurta hatin. Şurta hatin. Sehera hemî şurtay debanca xwe îne der û hatin. Mufawid bû. Têgehiştî. Êkê ereb jî duê re têtin xudanê teksiyê ye. Ew jî tête xwarê tête wa. Seyara wî jî ew e seyara seyara xwe hêla to êk bi wa be min tu xudan teksiyê tu xudan şûyî tu hate şerî çi. Welhasil seyara wî jî pîç kir. Em birîne di merkezî ve. Merkezê ew ê dî nav wî çi ye yê Medînetî Zuhur. Hingî jî muhafizê me Evê evê dî bû Sûrî çi? Namak. Ha? Namak. A hay Seyda Namak bû. Hingî ew bû. Em hevî birîne tu wêrê de bû derraek jî îna wêrê ber me. Em kî ne bes telebêt birayetî ne. Telebêt birayetî bi tinê ne. Em hemiyê dikirîne tu wê hewşa saha merkezî û dorman dorên me şirtane û tivengê divê. Muderreek jî kiya li wê re rast daye. Em di çi keyn? Me xwe bêdeng kir. Hingî na wekîl wezîr hat bû, wekîl wezîr daxilî ye, hat bû Mîsil. Muhafizet menteqê hazir kiribûn wêrê. Êkî şiwa Yehya Cav bû. Eko muhafizê vêrê. Rastî mirov bextê xwe xerab naketin. Yehya Caf yanî diristî hat rabû midîr şirtê merkezî. Çawa gotî tu telefona Bexdad key bêjî mixeribê daxil bûyîne ewî dî mîsil. Eve telebe ne hemî. Eve telebe ne bi emrê hikûmetê çûyîn. Kîtaba hikûmetê ya çûyîn. Te seh kiriye kîtabê, te ne seh kiriye kîtabê, sehke kîtabê. Eve dev xwe nehatîne. Divê jî eve telebe ne hemî cihêl in. Kiçkêl gel, 56 kiçkêl gel wa. Tu çawa we dikey? Gotê eve ser difna te de naçît. Yehya Caf gotê. Got yala bila telebe biçin. Derkevin. Teleba got me hende telebeyê teyîn yê birîndarîn birîne misteşfê. Yehya Caf got ez dibijime muhafizî çavê hewa lê bît. Teleba got ne wela ez benî em dê gel xwe beyn. Got baş. Çûn bin misteşfê ew her sê telebêt me jî îna bûn. Êk Xalid bû, êk Hikmet bû, Yek jî ew yekê dînokeke bû, navê çi bû welhasil nehate bîra min. Ev tiveng pêtwa kev bûn. Wela înan def me gotê biben. Em hatin çi beredêne Duhokê Hose ye. Def mala Dêwarî Axa hemî xelkê li vêre rastayê ve biçûn. Çi xêr e gotî pa çend gotî gotî 20 heket hatine kuştin me gotî baba wela kes nehatiye kuştin. Hemî du sê telebe ne ew jî pêtwayê birîndar bîn. Pa gotî fermana we ya rakirî gelek kes kuştin me gotin wela kes nekuştî. Erê bi Xuda ve hadîse bi ca gelek wextê em çûyne sefrê gelek hadîse çêdibûn. Hadîse bes çi ye? Bes wa viya birayetî nemînît. Viya birayetî nemînît. Çiku medresa Wehîd el Duhûkê dîrasa kurdî birayetî bû. Heke çi medresê dî nebû. Talebê me nîne yê Duhûkê. Gelek ca bes ev sala nekir. Hemeke hemî heyva nîsanê nîne, xaseten yê di birayetî. Dê heflekê li erdekî çêkin dê caba me firêkin. Dê geştî. Teqrîben ev telebê kevn nîne. Meselen carekê li Dêrên Gijnîkê çêbû caba me firê kirin. Botya çêbû caba me firê kirin. Li Pîrmîr çêbû caba me hemiya firê kir. Mamostayê xwe yê dikevin. Em hemî çûyne wê heflê ewa wa danay. Yanî hinda yanî heqîqeten telebê birayetî yanî mîsalî bûn mîsalî. Erê wallah. Bo hemî tişta. Yanî teqrîben mamostayekî mamostayet birayetî û telebet birayetî hesab wekî aîlekê bû. Hesab wekî aîlekê bû. Yanî gelek medresa birayetî kiçik kiçik û kurik bûn. Çiku bes dîrase bêrê bi kurdî bû. Carekê jî hadisek nexwemî heç ku êk aîle bi tenê. Medreseka ya ya nemûzicî bû. Ya muxlis bû, dixwandin jî û zehmet da jî û. Daîmen ser mamostayê tu rast têt. Wekî min gote te ser uslûbê mamostayê tu rast têt. Bi tebeîya min erebî ye, erebîya zehmet e bû ama bi serahet e divêt. Têgihiştî? Çiko zimaneke wî dî ye. Bes gel hing dê gelek ez mutecawib bûn telebe. Yanî mamosta lazim e wel xûb ket ku telebeyê defa ket. Meselen îxtisasê min erebî ye. Ku her kir mil telebeyê xwe rê min axifneka nexweş gotiye vica wî hema nevêt min bibînît. Bes heke xişkû gel axiftim û baş min gelî bir û ewî dî ket a dê xwînîtin dê bijî da seydayê îzac nekeme ve cara kotî. Ji ser uslûbê mamostayê dimînît. Mamosta yê muheyye bît bo tedrîsê fi'len û bizanîtin çi rêk dê çî nîşa telebeyê det û teqdîra telebeyê ketin, telebe bi xwe dê şermê ji xwe ket xaseten yê îdadiyê dê şermê ji xwe ket. Têgihiştî. Wekî min gotiye te nabît em hemî tiştî bikeyne sebeb telebe ne. Mamosta jî sebeb e. Ve her du mamosta û telebe lazim bine êk da dîraset bi rê ve biçit. Heke bi rê ve naçit. Û ez gel hindê jî nînim mamosta pişta telebayê evê teşîr ke veya muhîm e. Xelet e. Têgihiştî. Geleka xelet e. Mefrûz e. Çiko boç madem eve dî çite îmtîhana wezarî ew mewzû'ê def min muhîm belkî li def yê dî muhîm nebîtin. Ew mewzû'ê neyê muhîm li def min belkî li def yê muhîm bîtin. Fa gelek xelet e bîşte ka evî ser nivîse muhîm û te ewî dî bike. Xelet e. Hani nabîte uslûb terbewî ne. Tu dizanî çawa bi teb'a hemî madem ez teqaud bûm me teqrîben ez şo hemî evî dîtir bûm me hene wê hemî teqaud bîn. A hemî teqaud bîn. Û her yekê jî dewrê xwe hebû wekî min gotiye te her mamostayekî uslûba xwe yê hey. Têgihiştî. Te biçîk li mal heyn pênc şeş biçîkek. Hemî ne êk in. Ev e xêr tişt e. Ev e meselen dê bijîtin ez filan tiştî naxwim. Yê dî dibêjît ez filan tiştî dixwim. Têgev ev e. Bes çi ye? Lazim e ku dibêjin xudanê malê wa welê ket ku wekê yek biçît. Ev e jî nefsa haletê ye. Mamosta yanî heke wextê min got wextê min wextê ew dî her yekê bi uslûbê xwe bi rêka xwe telebe bi rê ve dibir. Birayê min li gel bû û aîla wî. Enfala. Aha îna bûne vê qel'ê. Jinka wî û eyalê wî îna bûne vî qel'ê, ew bir bû qel'a Akirê. Gel zelam. Hingî jî hingî jî ez çûme Mîsil defterê sefa şeşê min seleh dikir. Şeşê wezarî. Em çûne Mîsil defterê sefa şeşê wezarî me werhesab kir. Da êne ve spêdê cî da çîne Mîsil ve. Defter me seleh kirin sefa şeş. Evê wextê welê hatî wextê min zanî ku birayê min jî li gel wa rastî ez gelek aciz bûm. Ez gelek aciz bûm. Teqrîben ez nenivistim. Spêdê jî jar ma ve ez ê mişewişim nîne. Çûme diçim mecbûr im çime Mîsil dê. Hingî jî ew seyara min Berazîlî bû. Wela ez çûme Mîsila wê dî kir. Tebe Ew em defterê sere dikeyn 50 ne. 50 defter. Va 50 deftera her çi xilas kir tişte ji derve. İstirahê. Velhasil wextê em çûn jî me gelek ca mîsil bûn em vêrê hebû orizdî, orizdiyek hebû li vêrê. Cigaret Cigaret somer dane me, cigaret somer nîne vêt reş gelek. Car vêrê me em dek niyasên bû me tî. Da çim gelek ca pakîtê da me wêrê da cigaret. Wê rojê hebe. Hevalên min jî hemî mîsilî ne. Gotem te çi te xêr e tu evrokeyê acizî ne noktekê dibêjî ne filan tişt. Min gote dê bi şev xewa min nehatiye ez dê nenivistîm. Têgihiştî û dest nenivistîme têr û di wê jê jê bi seyarê hatîme vêrê. Ev ez gêj bûma wê dîkim. Êkê Misirî li wêrê bû. Misirî ereb bû. Gel me bû gel mecmûê. Min xelas kir ez çûme ji derve. Çûm da cigarekê bikêşim. Min dît yê Misirî hat. Min jî gotê bi erebî min got baş te bû çi dikire keda ku min digote te ez dihî bi şev nenivistîme û nizanim çi û filan û filan. Gote manê te axiftin rastî negot. Min gote çawa rastî min negot. Bi teba fiilen jî ez nenivistibûm ji êciz ya de. Gote min ne te ber enfala Te nekir. Min gotî tu Misirî yî. Tu ji Misirê hatiye vêrê tu bûye Be'sî û hişta tu dê dawî diyê bi serê me bînî. Vî uslûbî min got. Got ne hingê tu misteheq in. Zanî Seyda ewil car kadirê telîmî lazim e muderrib bîtin. Tedrîbeka dirist kiribîtin. Û di wê jî kadirê telîmê çendî mutalaa biket û bixwînîtin û ew ket bi wî çêtirtir e. Çunku te dît rêkek dît zîtirîn wext ew malûmat gihandine telebey. Wekî min gotiye te jî çênabît em hemî tiştî bikeyne xetaya telebey ne. Em jî, em mamosta em xwe jî gunehkar î. Heke em wacibê xwe bi diristî nerabîn. Bes heke wacibê xwe bi diristî rabîn, ewelen dilê mirovî dê mirtah bît, zemîrê mirovî dê mirtah bît, têgihiştî. Dê bêjît min wacibek da. Ez ê mirtah im. Miaşê stînî dê helal bît bo wî. Çiko boç ew ê rastî ê rast digel telebe biçit. Telebe jî nefsa haletê bila bibînît mesela ev çend sal e jiyana xwe bir bi xwendinê û ewîdiyê û zehmetê û medresê û ser kursî ser rehleka darî û filan tiştî ew jî vê tefkîrê biket baş e pa ev emrê min hemî qabil belaş bibim ne. Divêt ew jî vê tefkîrê biket. Ev mesrefê bab û deyket min li min kirî lazim bîra min bît. Duwê jî bila li bîrê bêt belkî rojekê ew ê diyek gihan bîte birawiyê biçîk an xwîşkaya biçîk tiştek bo nekiriye ber wî ku mesrefê li wî kirî. Ew ê jî bila vê tefkîrê jî biketin. Û xaseten Deyk wextê manê kes ne kes hindî atîfa deykê nîne. Ew rehma deykê nîne. Bû meselen biçîkî. Bû cihêlî. Bû dua diket ne melîme heku çendî nivêje diket bû dua ket ya Rebî tu sitar ke ya Rebî tu ser bêxî filan va tişta hemiya. Ve eve jî bila bîra telebeyê bîtin. Bila deyk li bîrê bît, bab li bîrê bît, Xwîşk û birayê biçîk li bîrê bin, eva hemî tişta bila li bîrê bin. Çiko bûç ji haletekî dê tişta haletekê diyê çêtir. Dê nifetê li xwe jî ket dîmaykê, nifetê li babê jî ket û li deykê jî ket û ji bira û xwîşka jî diket. Fe her dûk lazim e wekî erebî dibêjin îltîham bibin. Mamosta û telebe her dûk. Tefkîreka kulî bikin da bişên vê merhelê derbas bibît. Yani heke bên wextê me û nûke wextê me ma gote te kareba nebû. Wextê me ser ber fanûsa û lempa me dixwend û ew ê dît kir bêna fanûsê bêna lempa nebû hingî wextê me kareba. Ê nûke elhamdulillah yê ûda xwe ya xas ya hey. Ma hingî ji me kes ji me ûda xas me nebûne. Têgihişt. Ûdeka xas ya hey yê tê ve û yê ew diket û televîzyona hey û filan tiştê hey û karebaya hey û ha têgihiştî a muberîdeya hey û siplêtiya hey û yê tê ve yê mirtah e û ewî diye. Ê mefrûza ew ê tefkîrê biket ecêben eve dê bo min mînîtin an ne. Divê tu yê tefkîrê biket. Heke ew tefkîr kir, gehiştene di cih cekê, mecbûr e ku xilas ketin ji wê wî dî. Çi tişt li heyata te de hebûye tu lê peşêman î? Xwe dema heyata me me heve bûn em telebe bûyn û wextê şêxan bûyn û me jî merhelêt heyatê dibirin û bi tebe wekî hemî wekî hey teleba nîne heçê teleba bîtin wextê me wextê ewî dî bû. Û dîraseta me jî gelek zehmettir bû ji nûke. Wextî min gotiye te sefa şeşê me nebû îdadî. Sefa 50 îdadiyê me hebû. Wextê em çûne îmtîhanê madê 54ê me îmtîhan pê dikir. Erebî de bine şeş kîtab. Şeş kîtaba were heret îmtîhanê de. Û ne rojekê êkê ne, her roj îmtîhan bû. Têgihişt. Heya îngilîziyê çar pênc kîtab bû. Rica merhele yanî teqrîben pîçeka geleka zehmet bû bo me. Geleka zehmet bû bes çi ser hindê me hîmmek di bi xwe çêkir ku elesas em gehîne netîce. Ez memnûn im ji hewa kef meselen min Tecrîbeya hey di heyata dîraseyê de min ev tecrîbe jî gotin belkî hinde mamosta îstîfade jê biket, belkî hinde mamosta jî neqdê bikin. Yê teyn herî ku tefkîra xwe û teswîra xwe.